Li Sûriyê beriya 2011 zimanê erebî zimanê tekane yê fermî li Sûriyê bû. Ji bilî zimanê erebî hemû zimanên din qedexe bûn. Rê nedihat dayîn ku Kurd li cihên giştî, saziyên dewletê û dibistanan bi zimanê xwe danûstandinê jî bikin. Di nava salên dirêj de gelek welatparêz û zimanhezên Kurd ji aliyê rejîma Sûriyê ve hatin girtin û êşkencekirin. Lê tevî hemû zextan jî Kurdên Rojavayê Kurdistanê karîbûn zimanê xwe biparêzin. Suryan jî tenê di nava dêran de dikarîbûn bi zimanê xwe perwerdeyê bibînin. Bi destpêkirina şoreşa 19 Tîrmehê re rewşa herêmê hate guhertin. Kurdan ku şoreş dan destpêkirin û herêmên xwe rizgar kirin, mîna sîstema diktator tevnegeriya. Şoreşa ku ji Rojavayê Kurdistanê dest pê kir û li seranserî Bakur û Rojhilatê Sûriyê belav bû, bi xwe re pergaleke nû ya perwerdeyê damezrand. Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê di peymana xwe ya civakî de her sî zimanên Kurdî, Erebî û Suryanî weke zimanên fermî dibînin. Zarokên her neteweyekê bi zimanê xwe yê dayikê perwerdeya xwe dibînin. Fêrî zimanên din jî yên herêmê dibin. Mînak, zarokên Kurd bi Kurdî perwerdeya xwe dibînin, lê fêrî Erebî jî dibin.